چکدارên opozisyona Sûriyê di nava çend rojên derbasbûyî de li Efrînê 32 welatiyên Kurd girtine. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje di nava çend rojan da yani rojên borî de çekdarên ser bi Tirkiye ve li Efrînê 32 welatî bi tohmetên cuda cuda girtine. Piraniya tohmetên wan çi ne ku berê li gel rêveberiya xwe ser kar kirine. Li gor wê navendê ji destpêka vê salê ve 2023 çekdaran 306 kes li Efrînê girtine. Di nava wan da 15 zarok, 22 jin û 129 nexweş hene. Ji destpêka dagirkirina Efrînê ve yani ji 2018 ve 9089 kes li Efrînê hatine girtin, 7015 kes serbest hatine berdan. Lên ku serbest nehatine berdan, çarenivîsa wan heta niha nediyar e. Ji ber toparana çekdarên opozisyona Sûriyê li ser gundewarê Tiltemer ji vê sibê ve kehrebe li ser Tiltemer û gundên wê hatiye birîn, hatiye qutkirin. Îro berbangê serê sibê zû çekdaran gundê Tilkara li Bakurên Rojavayê Tiltemerê toparan kirin. Di encama wê toparanê de ziyan gihîşte heta 66 ya kehreba Tiltemer û dî kehreba li wê herêmê hate qutkirin. Heta niha jî ji ber şer tîmên taybet bi karê kehrebayê nekarîne wê xetê çê bikin. Ev nûçe jî ji bo cotkaran gelekî giring e. Çima giring e? Ji ber ku rêveberiya xweser heta niha zêdetirî 46,000 fatûreyên cotkaran serf kirine yanî pereyên wan dane. Rêveberê ofîsa dayîna pereyên cotkaran Macid El-Elî ji cotkarên Hesekê, Dêrikê, Qamişlo û Dêrezorê xwest ku serdana navendên wan bikin ji bo ku fatûreyên xwe wergirin. Navendên wergirtina genim ên rêveberiya xweser di musima çandiniya îsal da zêdetirî milyonek û 9,000 ton genim wergirt. Her kîloyek genim bi 43 sentên dolarên Amerîkî kirî. Di meha hezêranê de 8 navend ji bo serfkirina fatûreyên cotkaran hatine vekirin. Ew 8 navend li Qamişlo, li Hesekê, li Dêrika Hemko, li Reqqa, Tabqa, Munbic, Kobanî û Dêrezorê hatine vekirin. Ofîsa perepêdana navendî bi dana fatûreyên cotkaran berdewam e. Heta niha 46,305 fatûre hatiye dayîn. Li Reqqa, Tabqa, Kobanî û Munbic pirose bi dawî bûye. Li Hesekê, Qamişlo û Dêra Zorî jî berdewam e. Em daxwast ji cotkaran dikin ku fatûreyên xwe werbigrin ku di dema destnîşankirî de wernegirtin ji ber ku direng man.